avakirin. Ev ciwan piştî heft salan peywendî bi malbata xwe re çêkirin û gotin hatine berdan. Vê yekê li gel malbatê jî keyfxweşiyeke zêde çêkiriye. Ji ber ku niha tê gotin ciwan di rê de ne, berê xwe didin Qamişlo ji bo ku werin gel malbata xwe. Em ê jî berê xwe bidin gel nûçegihana xwe Cûdî Elî ji ber ku li kêleka malbatê ye û hem kêfxweşiya malbatê û hem jî agahiyên hîn berfirehtir em ê ji Cûdî werbigirin. Cûdî dema te xweş be. Belê dema te jî xweş be. Cûdî hem Azad û hem jî Mihemed hatine berdan li ku derê ne niha çi agahî li gel te hene? Belê Serdar dema te hemû temaşevanê jî xweş be. Bi rastî îro agahiyek hate belavkirin ku du kesên ku beriya heft salan ku di dema êrişên serê kaniyê de li ser 2019 bi taybet di ku di meha cotmehê de çêbû danzdeh cotmehê de ku li kêleka wê sekretera giştî ya Partiya Sûriye Pêşerojê Hevrîn Xelef û her du hevalên pê re kesê bi navê Azad Osman û Ela Mihemed Mihemed Ela Îbrahîm ku ev heft sal in agahî ji wan nehatibû girtin, îro agahiyeke bi vî rengî hate belavkirin ku ev her du kes li ber serbestberdanê ne. Bi rastî hîna tu agahiyekî teqez ne di destê me û ne di destê malbatê de heye. Lê wilo hatiye belavkirin ku niha ew kes divê serbest werin berdan. Piştî heft salan peywendî hatiye çêkirin. Lê ez ê dixwazim berferehiya wê ez ê ji malbatê bipirsim ka kê ji wan re gotiye. Yanî heta kîjan radeyê ev yek rast e ji ber vê jî bi rastî ji vê sibehê de yanî em bêjin ji vê saet pêncan û şin de li ber deriyê malbatê kêfxweşiyek weke şahiyekê pîrozbahiyekê tê lidarxistin. Ez dixwazim bi taybet behsa Azad bikim. Azad bi xwe bavê sê zarokan e. Yek zaroka xwe jî nedîtibû dema ku tê girtin piştî wî zarokek wî çêdibe. Niha heger zaroka li vir bibînim ez ê Nerîna wê jî bigirim e. Bi rastî ev kêfxweşî di dilê her du malbatan de ye, ne tenê malbat di dilê cîranan de jî vê sibê cîran li derdora wan in. Vê ya wê kêfxweşiya xwe parve dikin. Bi taybet di demên esîran de dema ku malbatên esîran derdiketin, malbata Azad jî rojane di çalakiyan de bû daxwaza serbestberdana zarokê xwe dikir. Ez niha destpêkê ji bavê wî pirsim. Xalo çawa yî? Çavê te ronî bin. Sax bê, rehmet dê bavê we, Xwedê ji we razî bê. Xalo me agahiyek bihîst. Ev agahî çawa gihîşt ber destê te? Heya kîjan astê rast e? Xwedê me li ser elamê bihîst û miletê Hêleriyê ser elamê derxi bihîstin û hatin cem me malê rastî kêfxweşîk dan malbatê wana. Ev kesê malbata Hêleriyê Hêleriyê tevdî ez silavê xwe yê malbat bi malbat silavê xwe ji malbata Hêleriyê gişar çînim. Ser va pêşketina ku hatin piştgiriya min kirin ez gelkî memnûn im ji wana. Û çi kesê ku sehmek ji ve girtina va êsîra kiriyê, ez şukra wa jî dikim. Em kêfxweş bûn bi rastî bi berdana wan zaroka me bîsî ku bê berdan. Bes kêfa me naçe serî heta zarokê xelkê bi temametî neyên berdan. Ew êsîrê me neyên berdan em kêfxweş nabin bi rastî. Ev heft sal bûn. Berî heft sala tu carar peywendî bar hat çêkirin ku ev zarokên we sax in, li kederê girtî ne. Ti agahiyê wilo resmî nedigihan destê me bi rastî. Car carna bi telîfonê me re diştexilîn digojin li filan deverê ne. Me zanîbû sax in. Me zanîbû sax in û me zanîbû zarokê me wê demik bê ku heval mudaxele bikin û va zarokayê berdin û em kêfxweş bûn bi berdana wana bihîst me bihîstî wê bên berdan. Bes hîn negihan ji destê me em hêvî keriya ku bige destê me jî. Kure saet çend wê werê ye? Bawer bikin ilmê me jê tune yî. Bes wek me got yanî me ji derve bihîstiyî û înşeallah wê bên berdan û înşeallah kesî êsîr namînê heta ku êsîr kebe kêfxweşî nakeve dilê min tenê de bi xwe. Divê hemû malbat kêfxweş bibin heta ku ez kêfxweş bibim bi miletê Rojava tevdî re. Xala ew meşê ji bo esîra çêdibûn em dihatin rojane tu derketî te sûretê zarokên xwe û ê esîra radikir. Wê çaxe jî me hevpeyvîn te çêtir ket, te digot piştî heft sal ez dixwazim zarokê min jî were berdan. Îro roj ev kêfxweşî di mala we de çêdibe ye. Ji bo wê dawî çi dibêjî? Gotina dawî ez gelek gelek silava li elama ku ev elama çi elama heye, çi munezematê heye, çi dost, çi muhib ku mudaxele kirin ji bo va êsîra ez yek bi yek wa silav dikim û kêfa me dîsa kirê wek ku min got kêfa min tenê naçe serî. Heta ku miletê Rojava giş bi kêfxweşî nebe, kêfa min jî nayê. Gelek spas bi xêr û selamet bigihîjin. Sax be Rebî. Belê Serdar bi rastî ev bû kêfxweşiya. Yanî bavê şehîd bavê esîr bi rastî bi vî rengî bû. Niha em dikaribin hinekî dîmenên din jî ji we re parve bikin yên kêfxweşiya malbatan. Em bikaribin derbasî cem hin kesên din yên ji malbatê bibin. Bi rastî yanî wek me gotî di dema ku ev agahî hatî bîstin heta vê kîliyê jî li pêş deriyê vê malbatê bi rastî qerebalixeke pir mezin heye, kêfxweşiyeke pir mezin jî heye. Ka em derbasî cem Yadê bibin. Yadê tu çawa yî? Başim sağ. Azadî. Ez metkayî me. Piştî heft sala agahî bihîst ku wê were berdane. Ji bo çi dibêjî? Çi xasî kêfxweş? Em heyat wê bes em kêfxweş in. Ev heft sal çavê me li benda vê rojê bû. Elhemdulillah şikir ji Xwedê re. Şehîdê me jî henin elhemdulillah bes ku azad bê şehîdê me jî li alîkî û êsîrê me jî li alîkî. Bes îro gelkî kêfa me tê û em kêfxweş in em pasiya we dikin. Spas ji bo te jî. Belê Serdar bi rastî ev jî keçika wî ye kar vê derê ev jî keçika Azad e ev keçika xwe ku yanî hîna nedît ne wê bavê xwe dîtî ne bavê wê ew dîtiye. Tu çi dibêjî îro bavê te ku werê? Ez gelkî kêfxweş bûm. Ez ez sefa di dua me ez têke sefa dua de emrê min heft e. Ez dixwazim bavê xwe bibînim. Hîn bavê xwe nedîtiye. He, hew ser qaxeta wanakê tenê min wîna dîtiye ew sûreta. Hew. Te her roj derdiketî meşa esîre? E. Ez te çi digotin? Hem em raştî û sûret û hew. Baş e înşela bavê te îro were. Belê Serdar bi rastî ev kêfxweşiya malbatê ev jî zaroka wî ku hîna bavê xwe nedîtiye û bavê wê jî ew nedîtiye. Yanî em jî bi hêvî ne û her kes jî vê dixwaze ku ev kêfxweşî bi hatina Azad û hevalê wî têkeve dilê her du malbatan. Bi vî awayî bû bi rastî weke me gotê hîna agahiyekê teqez destê me de tune me hewl da em agahiyekê rast bigirin lê heta niha malbat jî dibêjin em nizanin hîna li kê derê ne çawa ye lê ew jî li vir kom bûne li bendê ne ka we îro werin rojek dinê werin çawa bê lê îro roj malbatê û cîranan û mirovên wan bi hevdu re ev kêfxweşî parve kirin. Belê belê Cudî Elî nûçegihana me li kêleka malbatê bû agahiyên zelal me xwest em werbigirin Cudî jî ji malbatê hewl da agahiyên herî dawî û zelal werbigire Cudî ji bo vê yekê gelek gelek spas her hebî.